We bi zanîngeheke Polendî re îmze çêkirî, ev jî gaveke pir girîng bû li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Behsa vê îtîfaqiyê tu mer bike, yanî hevkarî çawa çêbû? Kerem bike diktor. Wek hûn zanin, wekû Mekteba Tîkiliyan ya Zanîngeha Kobanî her tim û tim em di hewldana de ne ku ji bo ku em tîkilî xwe xurt bikin bi zanîngehên çi navnetewî û çi jî li asta Kurdistanê. Herî dawî me em gihîştin tîkilî, me tîkilî bi Zanîngeha Sêşin ya Bolanî re çêkir. Di encamê de demekî gelek civînên hatin çêkirin. Di encamê civînê de em gihîştin gihîştin encamekê ku em yanî Tifaqiyeke û muzakere tefahum em em tewqî bikin. Di encamê de gelek xalên yanî muhim di vê zanî di vê tew di vê muzakereyê de hatin tewqîkirin. Yek jê meseleyên em kanibin lîkilînan ew bikin bi hev biguhorin. Heman demê de şagirtên me û şagirtê wan kanibin li hev Yanî bi hev re bidin bistînin. Eynî demê kanibin şagirtê me li zanîgehên Zanîngeha Sêşin ya Bolandî xwendina çi zanîgeh çi li asta zanîngehê û çi li asta master û doktora kanibin berdewam bikin. Eynî tişt ji bo wana jî. Yanî ew jî kanin werin cem me bixwînin û em jî kanin biçin cem wan bixwînin. Niha belkî hinkî meseleyê şert û şertên û zehmetiyên ew hebin. Yanî niha ê ê. Ê meseleyê sînor hebe lê heman demê de yanî wekû şertekî werga heye yanî şagirtê me jî biçin wir bixwînin ê me ê wan jî werin wir bixwînin. Yanî niha tifaqiyekî bi vî şeklî çêbî heman demê de ji bo ew ê ji bo yanî stafê me yanî kadirên me ya mamosteyên me yanî kanin mamosteyê wan ew ew xûberayê wan e perwerdehî kanin mamosteyê me jî fêr bikin li ser tekniyatên telîme ya nû ji şêwazê dersdayînê bikin. Û eynî tişt ku tiştê cem me hebin em jî karin bi wan re parve kin û 40 asta mamoste û 40 asta şagirtan û eynî tişt jî ji bo ew ê ji bo wekû em kanibin konferansa tev çê bikin, em kanibin komxebata tev çê bikin. Yanî bi şêwazekî wî me gelek xalên werga danîbûn yanî. Tiştekî nev xwe îfade. Yanî ev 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 xwendekara zanîgeha xwe îfad dike li goreyî peymanên ku bi zanîgeha wan re çê kirî. Ev ev xwendekara kanê biçe çar sal in, du sal in ya mastere ya doktorayê bixwîne piştre jî vegerê zanîgeha xwe. Tiştekî wî şeklî heye. Niha bi vî vekirî ye. Niha mexabin pirsgirêkên mê sînor xalê hazir in. Hema pirsgirêkên sînor tune bin yanî yanî xwendekarên me karin biçin wê derê, ê wan jî karin werin wê derê.